Îro salvegera pêncemîn ya şehîdê qehreman şehîdê pêşmerge Mihemed Emîn Silo em wego rêxistina Domî Siya Partî Demokrat Kurdistan Sûriye wego binemal û malbatên şehîda serdana vê malê me kirine em vê rojê li bîra xwe tînin li bîra tevayê gelê xwe tînin. Şehîdên ber erk û wacib û xebat û beravaniya xaka gelê Kurdistanê yê li bendava Mûsil, li mihwerê Eskê Mûsil wê dirê berevanî û dijî rêxistina DAIŞ ya xirab û irhabî xwîna xwe di ber xaka Kurdistanê de da. Ji ber wê jî em dibêjin ev şehîd Ne şehîdê malbatê ne şehîdê tevayî gelê Kurd in. Bi wan şehîdên serberz em geş in û em pîrozbînên den xwe û den tevayî gelê xwe. Ev îro çend em ser şehîda baxivin em ê kêmayî jî derheqa we da bigin. Bes wek wefadarîgî em dikarin bi erkê herabin. Şehîdên doza azadiyê û aştiyê ne. Miletek em pesnê xwe didin em dibêjin Me kariye dijmin ji nav xwe derînin, me kariye şerê dijmin bikin, me kariye dijminên xerab wa têk bibin. Sedsaliyên bihurî de ta wek îro xwîna şehîdan nehatiye rawestandin ji ber erkên netewî, ji ber erkê berevaniyê û xweparastinê û welatparêziyê û pêkanîna mafê rewayê gelê Kurd. Ev doz wê berdewam be ta em bigihîn wê roja azadiyê û aştiyê û serbestiyê. Ez bawer im miletek wefadar wê bikaribe berevanîgî, pehlewanî, mêrxasî, madem me şehîdê wego Mihemed Emîn Silo hene, me me qehreman û çeleng û mêrxas hene, ez bawer im ev milet wê dîrokê de bide naskirin û îthbatkirin miletek aştîxwaz e, lê belê xwîna şehîdên xwe yên serberz û serbilind. Doza wa şehîda wê were Berdewam kirin heta em bigihîn roja xweşiyê û azadiyê. Behiştê ji wa re dixwazin û sersaxiyê ji xwe re û ji malbatê wa tevarî re dixwazin.